Lokomotîf dikuje wê berateyê, berate zîvî ye. Ew ber bi bestê ve vedileze, nexwe ew ê bê xwarin. Reva wê badilhewa ye. Di ketina tariyê de bedewiya zeviyên xeniqî heye. Berbang cotkaran dixemilîne wekî berazan. Hêdîka ba dibin di nav cilên xwe yên dirrî û gincirî de. Li pêşberî bircên spî yên Smithfieldê hêtên kok û xwîn ketine hişê wan. Di teyîsîna satoran de rehm nîne. Giyotîna kujer wiha dipispise, Çito ye ew? Çito ye? Çito ye? Di teyştê de kêlguşkekî beravêtiye. Seriyê têjikê sosret bûye, bi biharatan hatiye tehnîtkirin. Ji çêrm û mirovayetiyê hatiye postkirin. Ka were em wê bixwin. Wekî pizdana Eflatûn. Ka were em wê bixwin. Wekî Îsa. Ewana ew mirovên giring bûn ha. Çavên wan ên gilover, diranên wan, mirûzên wan. Li ser şiveka kistepista çingeçing marekî qelp. Qeyseriyê kobrayê ziravê min biqetanda. Tenêtiya çavên wî, ew çavên çiyayan ên ku esman ji nav re her û her vedilezîne. Dinya germa xwînî û xweserî xwe ye. Berbang vedibêje bi sorgeveziya xwîna xwe ve. Nîne çu ezgeha dûmayî, bes bawilên rêwîtiyê ên ku ji heman kakilê qat bi qat jek vedibin, notanî mêzerekî rût û biriqî, ew bêrikên rapisine bi hêvû û mirazan, hizr û raman û bilêtan, şivare û avêneyên boçikqatkirî. Hemî ez a şêt im, wiha dixîre ew pîrhevok. Gava ba dike pirrek milên xwe û esasen ew qambax e, ji hev zêde bûye di çavên mêşan de. Vizeviza wan e notanî zarokên şîn di nav torên dawîtiyê de. Axirî bi şivekî ve hatiye girêdan ji aliyê mirineka xwediyê birrek şivan.